Dema heşt roj temam bûn, ew hat sunetkirin, navê Îsa lê kirin. Ûsiv û Meryem zarok birin Orşelîmê, yanî Qudsê, da ku wî pêşkêşî Xwedê bikin. Li perestgehê mirovek hebû, pak û dirust bû, navê wî Şimûn bû. Ruhê Pîroz jê re gotibû, Berî dîtina Mesîh tu mirinê nabîni. Ya Xuda, niha li gor gotina xwe evdê xwe êdî bi aştî berde. Lewre çavê min xilasiya te dît. Xwedê ev zarok bijartiye. Hûn herdu pîroz bin. Û dema wan li gor şerîeta Mûsa her tişt pêk anî, vegeriyan bajarê xwe yê Nisretê. Gava Îsa duwanzdeh salî bû, Ûsiv û Meryem ew birin Orşelîmê, cejna derbasbûnê. Piştre Îsa li Orşelîmê ma, haya dê û bavê wî jê tune bû. Gava wan ew nedît, ew zîvirin bajêr, lê geriyan. Roja sisiyan wan ew di perestgehê de di nav şerîetzanan de dît. Ev ê ku vala dipirse, kurê kê ye? Ji Nisretê ye, ê me ye, ew bi me re bû. Li me negirin. Hemû guhdarên wî şaş diman. Kurê min, te çima wilo li me kir? Dilê me gelekî reht bû û em li te digeriyan. Çima hûn li min digeriyan? Ma wê nizanibû ku divê ez li mala bavê xwe bim. Îsa bi wan re çû Nisretê. Ew mezin dibû û li ber Xwedê û mirovan keremdar bû.